Bibûneya çaremîn a roca cîhanî ya piştgiriya Kobanê li dijî êrişa Daişê rêveberiya giştî ya bajarê Kobanê şahiyek li dar xist. Got bi sedan welatiyên bajêr û şandeyên ji herêmên hewrdora Kobanê têda beşdar bûn. Ev yek jî di heman demên got artêşa Tirkiyeyê êrişa ser Kobanê û girê spî dike. Di şahê de gelek sloganên berxwedanî û şermezarkirina kiryarên Tirkiyeyê hatin hildan. Her wiha axaftinên fermî ji aliyê mîvanan û rêveberiya bajêr û hêzên leşgerî ve li ser berxwedaniya Kobanê hatin gotin. Em dixwazin ji civakan navnetewî ya got piştgiriya Kobanê kirin, got îro careke dî piştgiriyê bike dijî kiryarên Erdogan li ser sînora herêma parastî, got armancê xwe demokrasî û ev jiyana li vir armanc dike. Her wiha dixwazin got ala Daeş hildin ya got niha em şerrê wê dikin û dixwazin got hêzên me mijûl bike lê em ê li ber xwe bidin. Tê zanîn got di yekî mijdara sala 2014 li tevahî cîhanê xwepêşandanên piştgiriya Kobanê li dijî êrişa çekdarên Daişê hatin li darxistin. Û ji wê demê ve salane bi vê rojê gelê Kobanê ahingan li dar dixin. Mahmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.